Muhammed Orhan di 3 Nîsanê de roja ku biryara yesakî hat protesto kirin, li Wanê hatibû binçavkirin. Di polis yek li milê wî rastê û yek ji li milê çepê di wî birin qereqolê. Fotoğraf û dîmenê wî hatibû kişandin. Li wir bi ken bû û bi destekî silav dida. Muhammed Orhan bi rûyê xwe yê biken bû sembola berxwedana Wanê. Herkes lêvî bû ku Muhammed wê bê berdan. Lêbelê dozgeriya Wanê bi îddiaya endamtiya rêxistina terorê, Muhammed bi daxwaza girtinê sewqê dadgehê kir û dadgeriya Wanê biryar da ku Muhammed Orhan bê girtin û îşandin girtîgehê. Ji bo tişkî bibe sûcê propaganda teror an endamtiya terorê, pêwîst e li ser navê rêxistinekî terorê zordarî, şîddet û handana tundiyê yanê teşvîqkirina terorê hebe. Di dosyayê de dîmenên kamerayê û tu delîlên din tune ku Muhammed bi van sûca bêgirtin. Heger tu delîlê ve tune be ku Muhammed li zindanê bêhêlin, xortê 17 saliyê biken berdin. Em daxwaz dikin ku hûn